ev wêneyê ku niha hûn li ser ekranê dibînin wêneyê Xwedanûr li Ceyî ye. Xwedanûr li Ceyî ji Belûcistanê ye. Belûcistan jî wekî Kurdistanê hatiye parçekirin. Di dîroka kehm de di navbera Îran û Hindistanê de hatibû parçekirin. Lê niha di navbera Îran, Pakistan û Efxanistanê de bûye sê parçe. Ev ciwanê 27 salî bi xwe ji bajarê Şîrabada Zehdanê ya ji paytexta Belûcistanê ye. Navê wî Xwedanûr e, ango Nûra Xwedê. Xwedanûr ciwanekî çalakê Belûcistanê bû. Li çand û huner û zimanê xwe derdiket. Bi zimanê belûçî stran digotin. Direqisî û bi xweşiyê moral dida civaka xwe ya ku hatiye fetisandin. Ev dans û reqsa Xwedanûr e bi vî rengî Belûcistan û mirovahî kêfxweş dikir. Xwedanûrê 27 salî bi caran ji aliyê rejîma Îranê ve hate girtin. İşkence li wî kirin. Dev û didanê wî şikandin. Bi kelbedanê nênûkê wî rakirin. Niha li ser ekranê ye hûn dibînin. Piştî ku ji zindanê derket, dîsa civat li dora wî kom bû. Yê ku ketiya sor di stûyê wî de, ev Xwedanûr li Ceyî ye. Di serhildana dawî de ku hemû Îran ji bo keça Kurd jîna emînî rabû ser piyan, Belûcistanê jî piştgiriya Kurdistanê kir û got, namûsa Kurdistanê namûsa Belûcistanê ye. Yek ji kesên ku pêşengiya çalakiyan jî dikir, ev ciwanê 27 salî yê hunermend bû. Belûcistan jî wekî Kurdistanê rastî zilm û zora dewletê û zilma caşan tê. Mixabin li Belûcistanê jî malbatên xwe firoş hene ku bûne caşên rejîmê. Yek ji wan malbatan xiyanet li gelê xwe kir. Roja yekê cotmeha 2022yan ciwanê Belûç ê 27 salî Xwedanûrê hunermend kire hedef. Li wî dan ew birîndar kirin. Dema xelkê xwest wî bibin nexweşxaneyê dewletê rê neda ku derman bikin. Ji ber ku wê malbata caş mudaxile kir. Ew avêtên nezaretxaneyê. Di bin çawa de jî bi birîndarî li ber xwe da. Li gorî hevalên wî yên ku girtî bûn dibêjin, di bin çawan de jî ji bo berxwedana Belûcistanê stran digotin. Dewleta Îranê ji bo ku heqaretê li wî bike, bi çûk bixe, berxwedana wî bişkêne, bîn û îradeya wî bişkêne, ew bi birîndarî bi dîreka ala Îranê vegirêdan. Xwên ji wî diçû. Destê wî bi dîrekê ve girê dabûn û derman nedikirin. Xwên ji birîna wî diçû. Piştî ku gelek xwên jê çû, bedena wî bêtaqet ket û tî bû. Ji celadên xwe av dixwest. Wan av anî li ber çawan danî erdê, bi awayekî ku destê wî negihîje avê. Piştî 2 rojan bedena wî bêtab ma şehîd ket. Xwedanûrê li Ceyî yê 27 salî roja 3 cotmehê ango 11 mêrmeha Îranê şehîd bû. Xwedanûr ango Nûra Xwedê. Belkî ev nebû Nûra Xweda, lê wê ji bo taliya zilmata Îranê bibe ronahî. Îro çilê wî ye. Di gelek deverên Belûcistanê û Îranê ji bo Xwedanûr merasim pêk tên. Di medya civakî de jî gelek dengveda ye. Ev wêneyê wî jî bûne belge û dokûmenter ji bo îspata zilma dîktatûriya Îranê.